Li Reqa û bi sponseriya Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi hevkariya rêxistina Sewaed El Furat semînereke hişyariyê derbarê madeyên hişbirê de hate lidarxistin. Di semînerê de bikaranîna madeyên hişbir û bandorên wê yên negînî li ser tenduristî, derûnî, civak û rêbazên dermankirin û pêşîlêgirtinê hatin nîqaşkirin. Beşdaran bal kişandin ser xeteriya hişbirê li ser jiyan û mêjiyê mirovan û çawa dijmin madeyên hişbirê weke şer li dijî mirovan bikar tîne taybet li ser ciwanan. Her wiha tê de hate gotin, divê tevahî sazî û dezgeh ji bo têkoşîna li dijî madeyên hişbir çalakî û semîneran li dar bixin. Armanca me ji van semîneran ew e ku em xelkê li ser madeyên hişbir û bandora wê ya neyînî li ser tenduristiya mirovan, her wiha xeteriya wê li ser civakê û bi taybet li ser ciwanan hişyar bikin. Bi rêya semîneran em dixwazin xelkê û bi taybet ciwanan ji madeyên hişbir hişyar bikin. Pêwîst e hemû sazî û dezgeh li dijî madeyên hişbir, çalakî û semîneran li dar bixin. Ji ber bikaranîna madeyên hişbir, rêya dizî, xwekuştin, dînbûn û mirinê ye û divê ciwan li ser vê yekê bêne hişyarkirin.